Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, hêvîdar in ji Xwedayê mezin win di xêr û xweşiyê de bin. Em karekî dikin înşeallah di vê Remezana pîroz de her roj em xelekekê diweşênin, hêvîdar in ku bibe cihê başiyê, bibe cihê fêdê, bibe cihê xêrê înşeallah. Lê ji ber ku xeleka yekem e û em destpêka Remezanê de ne, ev meha Remezana pîroz, ev meha bi qedir, ev meha biha a ku Xwedê Teala qedr û qîmet dayê de li ser tevayên mehên di salê de. Ji ber ku Xwedê Teala xaliqê her tiştî ye di vî kewnî de, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Allahu xaliqu kulli şey'in ve huve ala kulli şey'in wekîl. Û madem Xwedê Teala xaliqê her tiştî ye di vî kewnî de, ji heqê Xwedê Teala ye û ji mafî wî ye ku di nav mexlûqatê xwe de hilbijêrê û tefdîl bikê, qedr û qîmet bidê de ser mexlûqekî dî. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve Rabbuke yexluqu ma yeşâ'u ve yextar. Û nimûnê wilo gelek in di Qur'ana pîroz de û di hedîsên pêxember de jî eleyhîsselatu wesselam. Wekî nimûne, Xwedê Teala ezman heft xuliqandin. Lê di nav wan ezmana de Xwedê Teala ezmanê hefta îxtiyar kiriye, hilbijart, qedr û qîmet dayê de li ser tevayên ezmana. Çawa Îmamê Zehebî ku rîwayet dike ji Ebdullah kurê Emr ibn el-As ku dibêje Xwedê Teala îxtiyara ezmanê hefta kiriye ku av daniye ser û erşê xwe jî daniye li ser avê. Nimûnekî dî, Xwedê Teala biheşt xuliqandin. Lê di nav biheşta de Xwedê Teala îxtiyara biheşta Firdewsê kiriye ku qîmet û qedr û pîrozbahî dayê de li ser tevayên biheşta. Çawa Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Pêxember, silavê Xwedê li ser, dibêjê, Eger we dua kir, eger we daxwazek kir, daxwaz bikin ji Xwedayê xwe biheşta Firdewsê, ji ber ku biheşta Firdewsê nîveka biheşta ye, erşê Xwedê Teala jî li ser wê biheştê ye. Xwedê Teala însan xuliqandin, lê di nav însana de Xwedê Teala îxtiyara pêxember û rusula kir ku qedr û qîmet daye wana li ser tevayî însana. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Allahu yestafî minel melaîketî rusulen we minen nas. Xwedê Teala di salê de şev xuliqandine, lê di nav waqan şevên di salê de Xwedê Teala îxtiyara şeva Leyletul Qedr kiriye ku qedr û qîmet û pîrozbahî dayê de li ser tevayên şevên di salê de. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Leyletul Qedri xeyrun min elfî şehr. Xwedê Teala roj xuliqandin, lê di nav rojên ku di salê de ne, Xwedê Teala îxtiyara roja înê kiriye ku qedr û qîmet dayê de Çawa Pêxember eleyhîsselatu weselam di hedîsa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, dibêjê, Baştirîn roj ku roj lê derketiye, roja înê ye. Di roja înê de Xwedê Teala Adem xuliqandiye û di roja înê de ew derbas kiriye biheştê û di roja înê de jî ew ji biheştê derxistiye, Welen teqûmes-saetu îlla fî yewmil cumua. Roja qiyametê narabe îlle di roja înê de. Ji ber vê yekê Xwedê Teala heyv xuliqandine û di nav waqa heyva de Xwedê Teala îxtiyara heyva Remezanê kiriye ku qedr û qîmet dayê de. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Şehru Remedane lezî unzile fîhil Qur'an huden linnas we beyînatin minel huda wel furqan. Ji bo xatirê ku qedr û qîmetê meha Remezanê bê diyarkirin, Xwedê Teala kiriye cihê dem, reha Remezanê kiriye dema ku kîtabên xwe li ser teva pêxembera rê kiriye. Çawa Îmamê Ehmed ibn Henbel rîwayet dike ji pêxember eleyhîsselatu wesselam ku dibêjê, Xwedê Teala suhufê xwe li ser Hezretê Îbrahîm rê kirine di yekê meha Remezanê de. Tewrat li ser Hezretê Mûsa rê kiriye di şeşê meha Remezanê de. Încîl li ser Hezretê Îsa rê kiriye li di sêzdehê meha Remezanê de. Zebûr ser Hezretê Dawûd rê kiriye di hêjdehê meha Remezanê de. Qur'ana pîroz ji lewhê mehfûz daxistiye ezmanê dinyayê de di 24ê meha Remezanê de. Meha Remezan mehekî bi qedr e, mehekî pîroz e ku Xwedê Teala kiriye cihê îbadetek û riknek û stûnek ji stûnê Îslamê. Çawa Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji Pêxember silavê Xwedê li ser ku dibêjê, Buniyel Îslamu ala xems, Îslam hatiye avakirin li ser pênc bingeha, li ser pênc stûna, ew pênc bingeh û stûn jî ew in, Şehadeta en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah, limêj, rojî, hec, zikat. Rojî girtin li ser musulmana. Hatiye ferzkirin di sala di duwa de ji hicreta Pêxember silavê Xwedê li ser ji Mekka Mukerrem bo Medîna Munewwer. Sala di duwa di meha Şe'banê de ser musulmana hatiye ferzkirin û ji ber vê yekê jî Îmamê Îbnû Hecer di kitaba Fethul Barî de tê diyarkirin ku berî ku rojîgirtin di meha Remezanê de ferz bibe li ser musulmana ti rojî nehatibû ferzkirin li ser musulmana. Ji ber vê yekê Îmamê Newewî di kitêba Mecmû'ê de di rîwayet dike ku Pêxember Neh Remezan tenê di jiyana xwe de rojî girtiye. Lê qismek ji ulemayên dî didine diyarkirin ku berî ku Xwedê Teala rojîgirtina meha Remezanê ferz bike li ser musulmana, rojîkekî dî hebû ferz bû li ser musulmana, ew jî roja roja Aşûrayê ye. Demê ku pêxember silavê Xwedê li ser hatiye Medîna Munewwer, meyze kiriye ku ehlê Medînê, cihûwê Medînê roja Aşûrayê rojî digirin. Pêxember silavê Xwedê li ser sual kiriye ji wan cihûwa bo çi hûn vê rojê rojî digirin, gotine, Ev rojekî pîroz e, rojekî salih e, rojekî ku Xwedê Teala Hezretê Mûsa xilas kiriye ji zulma Fîrewnî, Hezretê Mûsa wek sipasî, wek şikurdarî rojî girtiye ji Xwedê Teala re. Pêxember silavê Xwedê li ser gotiye, Ez ewlatir im ji we bi Mûsayî rojî girtiye û emrê eshabê xwe jî girtiye bi rojîgirtina wê rojê. Ev beşê ulemaa dibêjin, wextê di sala di duwa de meha Remezana pîroz ferz bûwe, nesix kiriye hukmê rojî girtina roja Aşûrayê. Ji ber vê yekê meha Remezan gelek jî zan dikin ku Ramadan navekî dînî ye, navekî oldarî ye, navekî îslamî ye û ev jî şaşîkî gelekî mezin e, ji ber ku Ramadan navekî ereba ye. Berî îslamê navê Remezanê jî Remezan bû. Ramadan wextê ku ereba navên meha li wa kirin, Ramadan hat di demekî germ de. Ji ber ku Ramadan ji Remdaê tê, ji germa zêde tê. Musulmana jî ew mane wergirtiye, dibêjin çawa ku germa zêde tişta dihelênê, wilo Remezana pîroz, wilo rojî girtin, wextê ku însan bi erkê wê, bi wacîbatê wê bi rengekî dirist rabê, ew jî tê şiştin, tê ji bi gunehê xwe çawa dayika wî na ew daye dinyayê bê guneh. Gunehê ku hene wextê ku însan tewbekî nesûhe bikê, Bi erk û wacîbatê vê rojiyê harabê gunhê wî heme têne helandin. Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku ez û we bibine ji wan kesên ku di gunhê way di Remezana pîroz de bêne şewitandin û bêne efûkirin. Ji ber vê yekê jî gelek ji ulemaa demê ku meha Remezana pîroz ser wa de dihat digotin, Merheben bî mutahhirîne, bi xêr hat ew meha ku me tahir kê, ew meha ku me paqij bike ji gunhê me. Bi vî qederî em îktîfa dikin, înşeallah di xelekên werê de em ê dine diyarkirin çawa însan bi rengekî dirist rojî bigirê, şerait û erkanê rojîgirtinê çi ne, heta hinganê bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq Ey şêxê min î şêx maşûq.